Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanên bernameya Dorbîn vê heftiyê me berê xwe daye kampa Serê Kaniyê da ku em rewşa wa ya jiyanî ya xizmetê, proseya xwendinê û kerta tenduristiyê bişopînin. Gelo temaşevanê me rewşa xelkên deverê yên ku di kampê de jiyan dikin çi ye ku ev derbasî sala 50 bûne di bin konê koçberiyê de jiyan dikin. Astengî û zehmetiyên wan çi ne, xizmeteke çawa ji bo wan tên pêşkêşkirin, bi taybet proseya xwendinê li vê deverê bi çi rengî virêve diçe, him jî rewşa tenduristiyê li vir bi çi rengî ye. Daxwazê wan çi ne, hêviyên wan çi ne, nerînên wan çi ne di derbarî vê yekê de û him jî di derbarî dagirkirina bajarê wan de ku ev 4 sal derbas kiriye. Xelkên deverê dibînin berpirsê dibistan û nexweşxane yan jî nuqteyên tenduristiyê jî dibînin. Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Merhaba ji te re xaltî. Tu çawa yê? Rûniştî be. Halê te çi ye? Wallah sax bî elhamdulillah. Sax bê, spas dikim. Baş din, em jî Wallah baş in. elhamdulillah. Kam te nas bikin dest pêkê? Navê min Emîne Mihemed Hesen e, serê kanê me. Xaltîka Emîna, ka halê we çi ye, rewşa we çi ye? Wala rewş ne ti rewş e û ne ti hal e. Yanî va rewş em tê re derbas in ne ti germa havînê em giş germa re şewitîn. Heyan ha germ e, ecac, pêşî me zivistan e. Yanî ka heyan ha ka çi halê me. Ne ti hal e. Ev hûn derbasî sala pêncan bûn, hûn dûrî hûn dûrî bajarê xwe ne, hûn dûrî serê kaniyê ne. Hûn di bin kona de jiyan dikin. Wala serê yanî ket em ketine pênc sala. Jiyana me ne ti jiyan e. Yanî heyata me ne ti heyat e. Em cirkî serî kanî derketin yanî va koçberî me pir emrê me em mezin kirin bi emir. Yanî em bên çi? Em bên her tişt yanî dinya de bajarê me yanî her tişt em dixwazin em vekin cîwarê xwe. Em însan ku ji malê xwe derket qedr û qîmetê wî tune. Yanî em va kona jiyan dikin ne ti hal e. Em gî nexweş ketin, gî dexet mer çêbû, gî çavê me gî nema dibînin ji germa re û ev toz û ev qebirana em gî nexweş ketin. Û li serê kaniyê malê we fire bûn, xweş bûn, şixulê we baş bû? Walla ma serê kanî ciyana me pir xweş bû. Yanî av, kehrebe, her tişt mitwefir e ji me re. Rast bajarekî biçûçik bû bes bajarê me ji her bajarî xweştir e. Dibê Şam şekir e ema serê kanî ji her bajarî şirîntir e. Lano ji ber bajarê me. Xaltîka Emîne te got havînî germ e û zivistanî jî sar e. Va zivistan yanî heyva bêm derbasî zivistanê dibin. We hazirî we haziriyê xwe kirine ji bo pêşwaziya zivistanî bikin. Çadirê we rewşa wan çi ye? Wala çadirê me ne ti çadir in. Çadirê me niha gişt derî şikestine, şebeke tune ne. Mesela em sobî datînin, sobî ar pê dikevin leno ber ba darê û tê û hizandine. Çadiran yek çadir hene ar wan dikevê. Yani em jî dixwazin tiştekî ji me re munezame dewlet derve em dixwazin me alîkar bibin. Yani hema dibên bê xaniyan lê nekin, xanî ema blokan nahilên derbas bin. Ji bo çi nahilên derbas bin? Dixwazin em bin va kona de bişewitînin. Yani ê me jî daxwaza me tiştek ji me re çêkin. Ev kona na belkî ez bînim car caran dibi sedem ku agir jî biwakeve sala çûyî gelek bûyerê bi vî rengî jî derket. Yani sala çûyî yek ji wan mala xwe min bû arman ket. Ji ber sobî teqle bû tedî baran bû çadir hiziya teqle bû sobî. Ma hema tewazin dibê çadir darê û tê qey wê bikevê. Ka rewşa xizmetê li vir çi ye? Mesela avê, meseleyên dermana, meseleyên xwendinê çawa derbas dibe tendirî vir de baş e? Walla derman ji te re bêjim yek ez nexweşê şekir im, a zext im, ez zarim derman tune. Yanî serê sê cara ez zarim li vê mistewsefê tune, li mistewsefa han tune ez zarim ser hesabî xwe dikirim. Îmkaniyatê we jî hindik in ne? Îmkanî hindik e. Wezî me teban e. Av jî kêm e li vir? Av jî kêm e. Yanî serî şexs em em teqrîb 15 16 kes ser sehrê xizana kêne. Xizane gî di bermîl û nîv ji me re dadigirin. Ka ew di bermîl tê xwe bişû, tê zarokê xwe bişû, tê çi bikî? He? Mijar çi ye? Rêveberiya Xweser tenê destekê didiwe. Hîna ti rêxistin yan jî munezematên navnewletewî rêxist vir alîkariyê nadin vê de. Ji bo wê daxwaza we çi ye? Banga we çi ye? Ji bo ku hûn vegerin bajarê xwe daxwazê we çi ne? Em wê nas bikin. Wala daxwazê me ewel şi ye em bajarê xwe dixwazin. Em dixwazin vegerin cîwarê xwe. Cîwarê meran ji her cîwarî xweştir e. Bes mersela avê ew kêmasî ji me re dadigirin. Ji bilî ku hûn dûrî bajarê xwe ketine êş û zehmetiya hûn dikişînin, astengî jî di hundirê muxeyeme de hene, kêmanî hene. Baş. Em ama em serê kanî bûn, min ê ji te re bêjim, em em ne bi hacetî tiştekî bûn. Cerê me hebûn, ava me mitwefir bû, nanê me mitwefir bû. Bes em hatin vir çî gîb yanî bi êjmar didin me. Bi êjmar. Bi êjmar em neh kes in. Yek cara zarok kêm têne me ew jî pênc kes in. Em dibin 15 kes. Hel te re 15 kes çer litre av têr wan dike? Têre wan nake. Saeta te xweş xaltî Amîna. Me li daxwazê we guhdar kirin. Tu sax bî avo. Hêvîdar im ku rewşa we ji wilo çêtir bibe. Tu sax bî em jî hêvîdar in hûn jî yanî me re alîkar bin ji bo em jî vegerin bajarê xwe. Spas saet xweş. Saeta te jî xweş bê mala te jî ava bê. Merhaba ji te re. Ser çava. Tu çawa yadê? Sağ Xwedê ji te razî be. Sağ be. Ka serî de em navê te nas bikin. Zeyneb Ebdilhelîm Şêx Sînan. Baş. Yadê Zeyneb ev çaxê ku serê kanî hatî dagirkirin hûn li vê kampê dimînin. Belê. Em dixwazin nas bikin ka rewşa we çi di hundirê vê kampê de. Wela lawkê min rewşa me me wê çawa be. Em wek ne ku ji mal derketin ev cî warê me bû vê de. Û kar û emel û em ê car di wek ne ku em ê jiyan bikin ji bona xwe û zarokê xwe em xwedî bikin. Em zarokê xwe şînin medresa. Bes zivistan e, havîn e, icac e, gemar e. Ne wek malê me ne. Yanî li vir di bin çadiran di hûn astengî û zehmetiyan dikişînin. Jiyan bi zehmetî derbas dibe. Ê germa havînî heye û zivistan jî serma wê heye. Car di alîkariya milet bi mer heye, car di elhemdullah. Xwedê diqedîne. Baş. Ev çend salê te tilvê de yadê Zeyna? Bû çar sal. Ev çar sal tu ketî ya pênca de. He. Rewşa we li serê kaniyê çawa bû çaxê hûn li ser mala xwe bûn, milkê xwe bûn? O dilê min dêş. Ka ez ê bêm çi serê kaniyê. Ma mala me re mala me re yî. Navê mala me re û milkê me re yî. Elhemdulillah ciyê me xweş bû, paqij bû. Ka xwezka ro hebû veger wek berê. Emrê de rijî venagere. Li vir ez dibînim tu li ber dikanê tu fêkî difiroşi, tu xudra difiroşi ji bo ku hûn debara jiyana xwe bikin tu karekî dikî di hundirê vê karê. Belê. Em hatin kar tune bû û kar tune be min nikarin xwe zariyê xwe xwedî bikin. Yanî alkiriya îdara datiyê bi mer dike. Têra we nake. Têra me nake. Tu çi xwendî yanî tu bikin ne wek mala me re yî. Em ego me ji xwe re dikana xwe dira vekin, ji xwe re karê xwe pê bikin, xwe û zarokê xwe pê xwedî bikin. Tiştê kêmaniya me pê hebe em pê tînin. Çawa ye? Înşallah karê we baş e, we jiyana xwe jû dikin. Elhamdulillah baş. Ji tunebûnê çêtir. Baş. Rewşa xizmetê di hundirê kampê de çi ye yadê? Niha te got em li vir jiyan dikin. Ji bo ku jiyana me berdewam bin hûn li vir jiyan dikin. Xizmet çawa ye? Kahrebe, av, nan, paqijî. Dixwazim tu behsa yê bikin hinkî ji bo. Bi Xwedê nan her îsanek di nan jêr dikeve. Av yanî. Ji bo wecbakê ya ji bo rojekê? Ji bo rokê her şexsek di nan e. Û av jî 30 litir, 40 litir wala nizanim mîlî nadidin wan. Xwedê carna nîron bê av dimîn carna av zêde dimîn ku karekî me pê tune be. Ha wilo ye. Zarokê we dirin dibistanê, dibistan baş in? Baş e. Na na mamoste xweşik rê wan dide û alîkariya mamosta jî bi me re em jî alî wan dikin. Rewşa aliyê tenduristiyê, aliyê nexweşiya li vir çawa yê nuqteyê we yê tenduristiyê misin tu nexweş bikeve ciyek heye tu berê xwe bidê derman bide te ya te muayene bike? Erê du mistewsif cem e hene yek li vê derê bi xwedî ez ez bi xwe narim. Mal darin zaroka dibin ez narim. Û cem e ya dijî heye pêşiya min xeyim ez heya navê ma wan jî nizanim bê çi yê li ku yê. Bes na na baş alîkariya wan jî ber heye derman. Gelek ya dê Zeynep gelek kes gelek xelk di vê kampê de ne xelk pir in. Pir in. Gelek mal hene. Belê gelek in zêdeyî 10,000 mal hene. Baş. Niha va zivistan tê ya dê we haziriyê xwe kiriye meselen we çadirê xwe baş kirine we girê dane yan jî ê qetiyayî bin we nû kirine ji ber ku zivistanî ser me heye baran derbas bi. Mazota xwe dabîn kirî ya na? Na, mazot îdara datiyê ji me re tîne. Hîn anî? Na, hîn nehatiye. Çadir jî berî fetrakê, berî yanî wextekê di camêr hatin gotin ka çadirê qetiyayê kî ne ji bona em ji wan re bînin, esas ji me re bînin ka kînga bê em nizanin. Yani hîna we nû nekirine. Wilo bimînî wê rewşa we zehmet be. Bû çar sal çadirê me ê berê ne. Qetiyayîne, riziyayîne. Na na yanî Tê de heye bes çadirê baş in ille hekî cîka wê heye. Ya dê ruxmê ku hûn dûrî bajarê xwe ketine jî herdem êrîş li ser we tên. Yanî kampa taybet beriya Fetrakê êrîşî kampê kiribûn. Yanî nêzîkî kampê hedef hatibû girtin. Dewleta Tirk him avê qut dike him êrîş dike. Yanî daxwaza çi dike? Çima van êrîşan û evqas vî karê xerab li dijî xelkê me pêk tîne? Dixwazin me tune bikin. Dixwazin em tune bin. Yani kes pişta me nagire heya û me tune dike. Pişta me xurt ba û me destê hev girtiba millet ne em ê bêjin dewletê derve millet em giş yek bin îşallah em ê bi ser kevin. İnşallah. Di dawiyê de daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye? Ji bo vegera serê kaniyê him jî ev rêxistinên navnetewî ku heta niha ev kampe hîna nas nekirine bi awayekî fermî. Wala tiştê em ji Xwedê dixwazin ji ji îsanê baş dixwazin. Em vegerin cî warê xwe û Xwedê ferecê li me veke. Îşala koma kevira be em wê dixwazin. Em serê kaniyê dixwazin. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te ya Dêzîne. Sax be Xwedê we bistirîn lawkê me. Spas bi ji we. Merhaba ji te re. Ehl û sehla ser çav. Çawa yî apo? Wallah tu sax bî Xwedê saxî canê te bî sax bî. Ka em te nas bikin destpêkê? Da wallah min re dibê Hemedê Şeşo. Baş e. Apê Hemed tu bi xwe ji xelkê Serê Kaniyê yî? Naam. Ez ji Serê Kaniyê me. Baş e. Piştî bajarê we dagirtbû we berê xwe dayî kampê. Piştî bajarê me dagirtbû em em riviyan hatin Hesikê û sifta em li Hesikê ketin medresan û piştî medresan em şeş heft meha li medresan da man piştî medresan ew bû jî em hatin Mixeyim. Baş. Wallah ne tihal. Ana hûn li Mixeyim dimînin? Ev çend sal tu li Mixeyim dimînî? Wallah teqrîben sê sal û tiştek li Mixeyim. Çar sal teqrîben tu li vê de yî. Ka ca rewşa we li vir çi ye? Havîn bi ser we tê, zivistan bi ser we tê. Germ e, tade, zilm e, zor e, gemar heye û ewa me kamil tune yanî. Eyn minezeme ji me re tê bes kamil nadin me. Tişt kamil tune yanî. Yanî di hundirê vê kampê de hûn hûn zehmetiya dikişînin. Gelekî zehmetî ma di va konan de îşet nabê. Di va konan de îşet tune bi carekê de. De hêjar em ji mecbûrî di va konan de em ne bi kêfa xwe di va konan de em ji mecbûrî warê xesbî em dê belkî em vegerin welatê xwe serê kanî em em ne mûnê dixwazin ne em xira dixwazin em dixwazin em vegerin serê kan û serê kanê jî tirko qirra kurdan honiya tê û dûm dixwaze û heyarê hîro li me dixe. Li Efrîn dixe, li Serêkanê dixe, li Dêrikê dixe, li Mexmûrê dixe, li Hesikê dixe, ê me kamê ku dare. Yanî dixwaze tu dibêjî gelê Kurd qir bike, tune bike. Erê dixwaze qir bike, tune bike. Ew dibê ew dibê konekî konekî kurmanca li kur bê ez ê li wir xim, li Efrîqa bê ez ê lê xim. Ew bi xwe dibêje. Em wek Kurd bersiva me li hemberî gotina wî çi be? Ê wela bersiva me hember gotina dibê em jî ku em jî xwe qewim bikin, em jî xwe bi qewet bikin, em jî xwe Bi hêl bikin em jî lêxin ma em jî ma em li ber çi ne? Em jî xewateke me jî qesede heye, YPC heye, YPK heye. Ew jî em jî divê ku şer bikin ku em şer çito em şer derxistin divê ku em jî şer vegerine cihê xwe. Yanî tiştê bi qewetê çûbe tu dibêjî gerek em bi qewetê vegerîne. Jê pê ve nagere. Niha te got em vir va kona de tehmûl dikin jiyana we bi zehmetî ye ji bo hêviya wey vegerê heye. Teban. Dema ku hûn li wir bûn jiyana we çawa bû? Walla dema em li wir bûn me kêfê heft dinya dikir. Kêf kêfa me bû. Xarina me, xiradeyê me, mala me, bîna ku em ji xwe re dişixulîyan. Niha şixul vir tune. Em li wê yekê ji xwe re dişixulîyan, me hineka ticaret dikir, hineka me zarê me mielim necar bû, necarî dişixulîyan. Me îşeta xwe dikir. Ê bes ana li vir îşet tune. Yani zehmetî ye. Şixul jî tune ye. Şixul tune bi carekê de. Û zehmetî û teyara li me dixe. Şev û roj teyara ser me ranabe, teyara min seyr li me dixe. Em Kurd darin. Kes nayê halê we nabîne rêxistinên navdewletî, dewlet. Hîn kes natê, wa bû şeş heft mehe kes natê cemê. Yani eyn wê da dim ha berê hinek şebab hatin got min got wela. Ez çiqas dibêjim vala ye ka ez çi bêjim. Bibêjim bibêjim. Niha xizmeta ku tundirê kampê dibî çawa yê apê delal? Yanî meseleyên ser çi hew yanî? Meselen xizmet alî avê de nan, paqijî, tenduristî, dibistan. Wella av ji me re tê, wella nan jî ji me re tê, saeta wan jî xweş bê, wella mûne jî tê bes ne kafî ye. Ne kafî ye. Yanî ne bîna bê gotî ser dikeve û kafî wella yella yella pê îşeta me dibî. Av yella yella têre me dike. Xarin yella yella hinek însan hê mal meblex pir bê wella têre wan jî nake. Ana ê me hey serî Mesele inu şuxul jî tune yê got ji xwe bişuxule te hinek tawîd bike kêmaniyê. Wella şuxul tune. Wella zarokî şûştî ne. Kerta tenduristiyê çawa yê meselen mînak tune xweş bikeve ciyek hey xwe derman bike lê Wella berê berê cî hebû yanî me diçû ji mistewsifê me kaxet dista em diçûn misteşfa hekmê Yani dermanê me xweşiya me belaş bû. Ana ew jî peran ew ew tişta jî nemayî. Ew na ana danim mistewsifê destak heft dê insan heye emelî pê gereke heye seqet e heye tiştek. Ser hesabê xwe. Ser hesabê xwe em darin. Yani tiştê li vir rêveberiya xwe ser li gorî derfetên. Erê gorî derfet. Ser hesabê xwe em darin nikarin ew jî qudreta wan jî qey tune min ez me qey nemane. Qey tiştek nemayî. Di dawiyê de meselen ana zivistan jî li ber derî ye. Erê zivistan. We haziriya xwe zivistanî kiriye? Wella me hazirî nekirî. Ka haziriyê kiçi bikin. Ne mazot. Konê xwe we nû kirine mazota xwe we dagirtî. Konê me xeraba ne. Wella kon hindir da me ji xwe re betanî kir hindir de gî qetiyan bes cildê ser mayî. Me hineka ê xwe cildê ser jî jî. Me ji hindir de me betanî wa betanî minezemê dayî me me dirûne bi hev de me kirî kon. Hûn gereke nû bikin ji we re daxwaza nû kirina. Bidin me minezeme ehlel xêr bidin me em ji xwe re nibikin. Baş. Di dawiyê de hêviya we, daxwaza we ji bo alîkarî ji bo bêkirin, him jî ji bo rizgarkirina bajarên we, banga we ji bo dewletên navnetewî. Banga me li dewletan giştî heye. Banga me li hemû dewletê heye ku em dixwazin em rêzgar bibin, em vegerin welatê xwe. Em di welatê xwe de rûnin. Ma ne welatê me re bê vê vala ye, vala ye. Ya birayê delal vir vala. Wala Saeta te xweş. A tu ji xweş me li te guhdar kir. Saeta we ji xweş bê. Hêvîdar im ku hûn demeke nêz de vegerin ser mal û vegerin serê kanê bi izna Xwedê. Şala bi izna Xwedê min vegerin serê kanê. Gelek spas bo. Ser çava. Belê tevaşevanê me em di nava xelkên deverê de geriyan ji xwe we dît astengî û zehmetiyên wan çi ye ji xwe me got em ê proseya xwendinê û Kerta tenduristiyê jî de bişopînin. Em berê xwe bidin destpêkê aliyên perwerde. Ka li vir perwerde bi çi rengî virê ve diçe, rewşa perwerdeyê li deverê çi ye em ê bişopînin. Kerem bikin. Belê temaşevanê me gera me di nava kampê de berdewam e. Li vir jî em ê hevdîtinê bi Hemedê Serê Kaniyê re bikin ku di 2019 de temenî wî 12 sal bû di encamê bombebarana dewleta Tirk de birîndar bû û wê demê birîna wî jî gelekî giran bû bi madeyên qedexekirî bi Hemed hatibû hedef girtin. Îro roj bi Hemed xwendina xwe di hundirê kampa Serê Kaniyê de berdewam dike. Di dema dawiyê de jî dîmenê wî hatin belavkirin ku ev li Xezayê hatiye hedefgirtin. Li vir Mihemed bi me re amade ye. Mihemed çawa yê? Hêvîdar im tu baş bê, tenduristiya te baş be. Tenduristiya min baş. Gelek spas. Mihemed dema ku va te hate hedefgirtin temenê te çi qeys bû? Temenê min ez 12 salî bûm. Niha temenê te? Niha temenê min 15 sal in. 15 sal e. Wê demê çawa bû? Tu çawa hate hedefgirtin? Rewşa we niha çi ye? Wê demê ez li jêr qosê heşekê bûm. Ev sileh ê qedexekirî li min hat reşandin. Di encamê de canê te hemî? Canê min hemî ji ji sîngê min vir û heta heta vi derê vi derê hîn ew çûn. Vi derê hebû lê hindik esar çû. Baş e. Tu hîn îlaca xwe dikî Mihemed? Tu hîn berdewam îlaca xwe dikî? Îlaca xwe berî sê meha berî ku ez bê mektebê min emeliyata qirkê çêkir. Û ana ez ê bes dîsa medrese xelas be ez ê dîsa a tecmîlê ji qirkê çêkim. Çawa yê te hîn astengî û zehmetiyan ji ber wê birîna xwe dikişîne Mihemed? Na elhemdulillah ana ez astengiya û ewa ber nakişînim. Eno baş bû. Bes ew ew hew eserê eser esarê wê neçûn hew. Baş e. Her cara ku tu dibîne serê kaniyê tê bîra te Mihemed. Erê serê kaniyê tê bala min. Ev çar sal hûn dûr in. Erê ev va bû çar sal em dûr em dixwazin vegerin serê kaniyê dixwazin leşger ji serê kaniyê derkevin em vegerin serê kaniyê wela heyata kona ne ti hal. Ne Hûn li vir astengî û zehmetiyan dikişînin di jiyana xwe de Mihemed? Yanî. Astengiyê we hene? Baş e. Dîmenê te hate belavkirin Mihemed, helbet te dît we daxuyanî jî ji bo wê da. Got ev bûyereya li Xezayê pêk hatiye. Dewleta Tirk dîmenê te bi kar anî lê wê bi xwe wêna te hedef girtibû ew karaya kir. Ji bo wê tu çi dibêjî? Bira ez naxwazim ku wêneya ser lef û dewerana ser sureta min çêkin bên viyayê Xezayê. Ez ne Mihemedê Xezayê me ez Mihemedê Serê Kaniyê me ez. Ê 2019 ku sileh kîmawî li Serê Kaniyê lê hat reşandin. Ez Mihemedê Serê Kaniyê me. Baş e. Mihemed îro roj dibînim tu niha li dibistanê ye ji xwe em li dibistanê ne cil û bergên zibistanê li te ne tu bi zimanê kurdî helbet xwendina xwe dibîne. Xwendina te çawa birêve diçe? Xwendina baş. Baş e, tu serkeftî yê Mihemed. Baş e tu ew kesê ku birîn bûye di cismê xwe de yan jî bi sîlahekî qedexekirî ji bo dewletê navnetewî, ji bo kesên mafê mirovan banga te, hêviya te ji bo wan çi ye Mihemed? Hêviya min bira dewletê din ê derva bira va silahê qedexekirî bira nereşînî ser lano ez jî ez jî birîndarek jê me û canê min giş şewitê û şewat û şewata bereke tê bala min Ez nikarim xwe bigirim bes hêsir çavê mir tê. Baş e. Spas dikim Hemed. Saet xweş. Xweştir. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ji xwe di bernameya xwe ya îro dijî mê proseya xwendinên hundirê kampa Serê Kaniyê him jî kampa Talaya de nas bikin. Li vir ji xwe bi me re amade ye berpirsê Komîteya Perwerde li kampê Birêz Mihemed Haco. Birêz Mihemed merheba ji we re spas dikin ku we derfet da me em we bibînin. Ser çavan ji xêr û silamet hatine cem. Gelek spas. Hemed ev yek ji dibistanên ku di hundirê kampê de hawe vekiriye. Ji xwe ev çar sal in proseya xwendê di hundirê kampê de ev xwendekarana dibînim di asta îro navîn û seretayî jî de dixwînin. Ez dixwazim nas bikim di hundirê kampê de proseya xwendinê bi çi rengî birêve diçe? Rastî tev de em zanin sala xwendinê ya 2023 û 24 an li seranserê herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kir. Em jî wekî kampên ê koçberan taybet kampa Weşokanî û Serêkanî me jî proseya xwendê wekî biryarê Rêveberiya Xweser me da destpêkirin. Yanî destpêk me di meha niha de meha Îlûnê de wek dewama fermî di yanzdeh mehê de me dest pê kir. Rastî îsal heger em bên û rewşa xwendinê li gorî rewşên berê binerin îsal gavên pir baş hatin avêtin. Yanî em dikarin bêjin xwendekar bêtir bi xwendina xwe ve girêdane. Ev serê teqrîben derbasî sala pêncan ya dagirkirinê dibûn. Êdî rewşa xwendinê li van kampan baştir derbas dibe li gorî sala par ji ber ku hejmara dibistanan jî li vir zêde bûn. Hejmara dibistana li kampa Serê Kanî Sisê ne yek ji bo seratayî û navîn û amadehî hatine parvekirin û li kampa Weşokanî jî bi vî rengî ye. Ew saetên ku berê me didan terî du saet ji bo xwendekar hatibû veqetandin. Piştî ku dibistan hatin zêdekirin hejmara saetan wan bûn çar saet, ji bo navîn û amadehî jî şeş saetan perwerda xwe dibînin. Baş e. Li vir em dibînin ev xwendekarana sibe we kaloriya derbas bikin û derbasî zanîngeha û peymangeha bibin. We ji bo wan xwe amade kiriye Mihemed? Yanî rastî ji ber ku derçûnekî me ya bekelorya ev sala yekem di cem me derketin li gorî pilê wan gelekî baş bûn. Yanî hejmareke zêdetirî şanzdeh xwendakarên me li kampa Serêkanî derbasî zanîngehê Rojava bûn, hinek jî ji wan peymangehên girêdayî destaya perwerdê bûn. Ev xwendakarên me anha li vê dekê li ser daxwazên wan beşên bekelorya ji xwe re wêjeyî û zanîstî ango ilmî û edebî ji xwe re dixwînin. Yên ku ji ana de ji xwe re hazir ke yê ku herek beşekê ku dixwaze di hundir zanîngeha Rojava de bixwîne Em li gorî wan amadekariyên wan dikin û em bêtir girîngiyê didin wan ku ji bo sibe di dema hin zanîngehê xwe de di wê beşa xwe ku di wê materyalê ku ew dixwaze tê de pispor bibe ji bo ji kar ji wan re tê kirin. Hejmara xwendekaran li vir baş e, asta xwendinê di çi astê de ye meselen em nas bikin? A rewşa yanî bi giştî hejmara xwendekara 3350 xwendekar heta beriya hefteyek ev hejmara me dawî me hejmar girtibû. Lê ez dikarim bibêjim ku nivîsandin ango tomarkirina navê xwendekara heta roja îro li kampê berdewam e. Ji ber rewşa kampa ne wekî ya bajar rojane xelk derbas dibin çûn û hatin heye. Hejmar zêde ye. Ji bo beşên seretayî rastî jî îsal baş e. Meselen zarok bi xwe pabendiyê bi cil û bergên dibistanê jî hate kirin. Yanî ana belkî tu tevahiya dibistanên Cezîrê bine kêm kêm em bêjin pabendî bi cil û bergên dibistane. Lê li kampê me carekê tenê ji zarokan re got hemû zarok xwestin cilê xwe tên bi mamoste girêdanekî wan bi pirtûkên xwe re hene. Dema ku me pirtûk dane wan pirtûkên xwe meselen parastina wê baş kirin. Yanî îsal em tim dibêjin rewşa xwendinê îsal gelekî baştir e. Lê hinekî merseleya alîkariyê ev ji bo wan nayê kirin yanî. Hemed em hinekî di nava xwendekarê we jî dibigerin. Yanî ez nas bikim niha jiyana di hundirê kampê de bandora wê li ser xwendinê dike yanî di aliyê psîkolojî de di aliyê em bêjin dan û stendinê de bandoreke çawa bandor li ser xwendinê dike yan na jiyana di hundirê kampê de? Ana rast e ev yanî pirsekî pir xweş e jî û êşa her miletekî me li kampê ye. Yanî ji ber hûn tev de zanin ana her malbatek konekî wî heye. Di nav vî konî de ev konê hanî ji bo xawa wî ye, ji bo pêşwazîkirina mêvane ye, ji bo şiştina wî ye, ji bo her tiştî wî ye. Xwendekarê me derî dibistanê de dixwînin ana. Dema biçin malê karê malê ango wezîfe ji wan heye wek tiştine hene lazim ezber bikin. Dibên mamoste em derin malê konek tene qalabalix di kon de heye hejmara malbatê pir e ev gelekî bandorê li wan dike. Yanî ev her sal me re pirsgirêk derdikeve jî lê ev weke dibistan wekî desteya perwerdê ne dest me de ku em ji wan cîkî taybet ji bo dabeş bikin. Ev dibe pirsgirêk ji bo wan. A dinê di hundir kampê de rewşa herî zehmet çi ye jî mesele malbatên me li vê kampan teqrîben çar sal jî derbas bûne di vê kampê Serêkaniyê de jiyan dikin. Heta niha çadirê wan nehatiye guhertine. Li gorî yasayê navnetewî de yên ku UNICEF ji bo koçberan ew çadirê ku didin lazim di nava salekê de herî zêde Ew çadiran bêne guhertin. Yanî astengiyên jiyankirinê jî di vê kampê de hene. A gelekî hene. Zehmetî hene. Ji ber rastî jî saziyên mirovahî xwe bêdeng dikin ji bo pêşkê ji bo alîkariya xelkê Serêkaniyê bikin gelekî xwe bêdeng dikin. Tenê rêveberiya xweser û destaya kar û bar yê civakî li vê dekê bi guravê xwe radibe. Hinek munezemat yan ku rêxistinên herêmî ne yanî ew ew alîkariya zêde ji bo wan nakin yanî. Taybet weke kerta ten xwendinê em bêjin perwerde tu rêxistinên eleqedarî xwendinê Serdana we nekirine UNICEF be yan jî tirê xistinin cûda be birêz Mihemed? Ana UNICEF di destpêka sala xwendinê du cara hevdîtin me re kirin. Me me jî hevdîtina wan pêşwazî kir. Hinek bername me hebû. Me ji wan re got bername sîstema xwendinê Rojava sîstema rêveberiya xweser e. Ew dibêjin îmkaniyên me hene em alîkariya zaroka bikin lê şert û mercên wan hene. Ew jî ku dibêjin em ê minhacê xwe bisepînê ango ferz bikine. Mersere minhacê jî ji bo desteya perwerdê çênabe. Yanî sîstema yek sîstema xwendinê Li Rojava rêveberiya xweser e. Ji bilî wê jî tu sazî alîkariya van zarokane nekirine, tenê ez dixwazim vê bêjim. Komelaya ango rêxistina çand û perwerde ya Kurdê Swîsra bi piştgiriyekî baş ji bo zarokên me kirin û hinek qurtasî ji bo zarokên seretayî şandin û me li tevahiya zarokên xwe jî bela kirin. Baş e. Li vir tenê rêveberiya xweser de'mê dide we yan jî alîkariyê pêşkêşî we dike. Dawiyê de nas bikim ji bo vegera serê kaniyê yan jî daxwazek we, hêviyek we bi Hemed em bigihêjin yan jî dewletên navnetewî kesên ku mafê mirova ban dikin. Ev çar sal pênc sal derbasî sala pênca bû ku hûn li vir jiyan dikin û xelk jî di mala we de ne, di saziyên we de ne, di dibistanê we de ne û li vir jî zehmetî û astengiyan dikişînin. Gotina we ji bo wê çi ye? Yanî rastî jî gotina me em dixwazin êdî navnetewî wê bêdengiya xwe ya rûreşî êdî xilas bibe. Yanî rastî jî ev pênc sal in em koçber bûne. Ciyê cî û yan cî û malê me Dibistanên van zarokana em bibêjin rêxistinên derve anha li hundir serê kaniyê dest danîne ser Afxstanî têne ewa dibistana çeksaz dikin ji bo zarokên derve anîne li van dibistanan bi cî kirine. Rastî jî ev bêdengî lazim êdî her kes destê xwe dêne ser wijdanê xwe ji bo zarokan ji bo xelkê serê kaniyê êdî sala pêncan bibe dawiyê sala dagirkirina vî bajarî. Hêviyê xelkê me hene hêviyê me jî di wir de hene ku îsal bi tekoşînekê bi îsal bi vînakî xurt Ew hêvî bi me de her tim heye ku em vegerin Serêkaniyê. Lê di alî de jî wisa yanî ez dixwazim vê jî bibêjim ji bo hemû gelê Kurd yanî çar perçeyên Kurdistanê û bi taybet xelkên me li Rojavayê Kurdistanê dibe em bi hev re di nava yekîtiyekê de bin, bi helwestekî me hebe. Çiqasî helwesta me yek be ewqasî dijminê me lawaz dibe. Dewleta Tirkiyê îsal çiqasî êrîşîn deverên me kirin. Mesela li kampa li kampên me yê koçberan jî xistin. Hûn tev de dizanin di nûçeyan de jî hate parvekirin. Ên dijmin heta ewqasî dijminekî hov e. Heta cihê kampan dixin, cihên sivîl jî dixîne. Ji bo wê jî. jî pêwîst e helwesta me wekî gelê Kurd helwestekî yek be, xîtaba me yek be ji bo ku em bikarin dijminê xwe ji bo raya giştî hovetiya wî zelal bikin. Heger em bi hev re ne yanî îro ez dixwazim vê jî bêjim yanî ji bo Rojava TV ne tenê dibe em bêjin hovetiya dewleta Tirkiyê aşkere bike. Ji hemû dezgehên Kurdî lazim e ku hovetiya dewleta Tirk û rewşa kampên Serê Kaniyê ji raya giştî re bide diyarkirin ji bo ku êdî bêdengiya xwe derkevin û tiştekî ji bo va xelkê koçber bikin. Gelek spas. Saet xweş birêz Mihemed. Gelek spas ji bo we jî. Belê temaşevanê me ev bû hevdîtina me yan jî gerra me di nava kampa Serêkaniyê de me xelkên Serêkaniyê dîtin ku ev çar sal in derbasî sala pênca bûne di Bin konê koçberiyê de jiyan dikin, rastî astengî, zehmetî, germa havînî him jî serma zivistanî ku li pêşiya me ye tên, daxwaz û hêviyê xwe anîn ziman me. Proseya xwendinê jî bi we re da danasîn bê ka li vê rengî yan jî perwerde bi çi rengî li vir e bi rê ve diçe. Me dixwest em kerta tenduristiyê di hundirê kampê de nas bikin ka rewşa tenduristiyê çi ye, çi nexweşî li vir hene, astengî û zehmetiyên wan çi ne, daxwaz û hêviyên wan çi ne. Lewma jî li vir birêz Dilo Mihemed Elî berpirsê Nivîsgeha Tenduristiyê di kampa Serêkaniyê de mêvanê me ye. Birêz Dilo di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Belê mamoste spas ji bo we jî ji bo karmendê Rojava TV. Gelek spas. Dilo ji xwe em di nava kampa Serêkaniyê digeriyan me gelek hevdîtin dikirin, me rewşa wan ya jiyanî, astengî û zehmetiyên wan wan di nava gotinê xwe de behsa rewşa tenduristiyê jî dikirin. Em dixwazin ji te nas bikin, rewşa tenduristiyê di kampa Serê Kaniyê de bi çi reng e yan jî di hundirê van kampeyan de bi çi reng e? Belê mamoste, ji xwe hûn zanin destpêkê em dixwazin bîskê qala bajarê Serê Kaniyê bikin. Ji xwe sala çara xilas bû, em derbasî sala pênca bûn. Ji xwe bi salek xemgînî ev çar sal ev derbasî sala pênca dibin. Bi êş, bi zor, bi zehmetî ji xwe taybet xelkê di hundirê kampa de ciyan dikin di zivistana germ de. Di havîna cemî de ew gelkî ji xwe zehmetî ye. Rewşa tenduristî di hundirê kampê de rewş zehmet e. Ji xwe li ber çavê her kesî, her kes ji xwe dibîne jî. Di aliyê tenduristiyê de kêmasî gelek heye. Li vir em bêjin 15659 kes xelk di vir de ye bi hacetî tenduristiyek baş in. Ê ji xwe hûn zanin kamp ev kampe yanî bunya tehtiya wê ti esas jêr tune ye. Gemar, xebire ye, icac e. Alimê mesela hinek hene bi temen mezin in ev jî ji xwe hinek nexweşiyê şekir hene, nexweşiyê dextê hene, vana giş muanat in êş û azarê alimê yanî. Em bînin ser mijarê nexweşiyê ji xwe nexweşî gelek di vir de çêdibin piranî em bêjin nexweşiyê şekir hene, nexweşiyê dextê hene. Vana hinkî dermanê wan kêm peyda dibin. Hûn zanin rewşa Rojava çawa ye û bi taybet rewşa kampa yanî di vir de munezemat gelkî kêm in. Bilexes her du kampê bajarê Serêkaniyê ti îtîrafek resmî hîna heyana pê çênebûye. Ji ber vî hawî dermanê wê kêm in. Ana li vir du merkez hene di hundirê kampê bi xwe de. Merkezek jê Hêva Sor a Kurd e ji xwe spasiyê germ ji bo wê hene heta roja îro ew şev û biro berdewam dike kar dike. Yanî tiştê emakinê mewcûd tiştê cem wan derdikeve gorî derfetê wan Alîkariyê didin milet. Li cima munezema keyê ew jî IRC ye. Ew jî dewamê wê fetrak sebahê tenê ye. Welakin eyamnî mehdûd in. Di xizmeta di hundirê kampê de tê kirin ew emeliyat em jê re dibêjin emeliyat el baride yanî emeliyatê cemidî em bêjin wek emeliyatê lozad bi zeîdê bi ev tinê ti kes heta ana vir tebenî nekirî. Ji xwe me anî ser ziman 15,000 kes teqrîben di vir de in 15 û tiştek in. Fe li vir alim hacetî bi rastî hacetê emeliyatê cemidî ne. Emeliyatê germ heye ew jî tesîq bi heyva sor a kurd re di riya Ğurfet el Emeliyat re tê nesqandin yanî ew em jê dibên însanê gog muhedded bil heyat yanî ê gog ciyana wî gelkî zehmet em zanin nû zehmet geriyayî ciyana wî. Tê hewlandin di riya Heyva Sor a Kurd re dihewlin Meşfa Hikmê di wir de Munezema Seha El Alemiye ew tebenî dike. Yanî birêz Zilo tu behsa gelek mijaran dike di nava wan de astengî û zehmetiyên tenduristiyê de. Yanî hejmara ku tu anî ziman 15,000 kes tenê du nuqte yan jî du xalên tenduristiyê di vê de hene. Îmkaniyatê we jî pir kêm in. Hûn li vir derman jî li xelkê dapeş dikin yan na. Helbet ev her du nuqte dexteke pir li ser we heye. Ji xwe mamoste me got ji xwe derman gorî derfetê ku heye yanî derman carna peyda dibe carna peyda nabe li vir ji xwe nexweşî li cem me di kampê de çêdibe wek em bêjin halat el ishal ev germbûn û sarbûn çêdibe bi zarokan re gelek halat ne ana halat nêcereb çêdibin halat cedrî me çêdibin wek em bi kurdî jê dibên sorik ew hesba yanî ev halatana li vir çêdibin. Ji ber vî hawî yanî derman li kampê gelkî pêwîst e. Ê gorî derfetê ku di destê Rêverberiya Xweser de be ew di destê Heyva Sor a Kurd de be karibin bidin vê kampê. Yanî nexweşiyek taybet belav bûye ji ber te got toz heye, gemar heye ku yan jî gelek xelka ji gazin dikir ji kêmbûna avê. Ji xwe bajarê Hesekê berê dewleta Tirk av ev heyama çar pênc sala bêtir av li ser qut kiriye ji dagirkirina serê kaniyê ve. Ew jî nabe sedem ku bibe belavbûna nexweşiyeke taybet di nava xelkê de. Belê ji xwe ev sedema yekê yanî kêmbûna avê rast e tesîrê li bajarê Hesekê û gundê derdorê bi taybet li kampa dike. Ana munezemat hene avê tînin bes ne ew ava kafî a ku metlûb didin xelkê kampê. Yanî kêmbûna avê sedema herî yekemê a ku dihêle nexweşî zû belav bibe. Ji paqijî heye. Ne ji xwe anim anî ser ziman halatê cereb heye ev ya dibê bi şeklek yewmî xwe bişo. Meselen xwarin dibê paqij bi, xwarinê mekşûf ev nexweşiyê çêdike, ishalat çêdibin. Yanî gelek tiştnî wê hene kêmbûna avê sedem yanî. Ji ber vî hawî milet hinkî zehmetiyê dikişîne bi rastî. Te got te got her du kampên Serê Kaniyê heta niha bi awayekî fermî nehatine naskirin li ser astan navnetewî be yan jî Naskirineke fermî bi wan nehatibe kirin, meselen bandoreke çawa yan jî zehmetiyeke çawa li ba xelkê diafirîne ev yeka ye? Ji xwe mamoste hûn zanin li pêşiya çavayê her kes dibîne. Kampa Holê biner, li kampê din biner. Yanî kêmanî 72 munezeme tê de ji ber çima îtîrafek resmî ew DAIŞ in. Ji vir vana xelkê koçberê serê kaniyê ne. Yanî ji ber vî hawî heyana ti îtîrafek resmî ne ji hikûmeta Sûrî ew ne ji ê nav dewletî yanî ti bi rastî tune ye. Ji ber vî hawî zehmetiya alimê. Yanî heta em bêjin munezematê însanî ku alîkariyê dikin di aliyê mewadê xîzaiyê de kêm e. Munezemak tenê ye. Ev munezeme jî miyar jê re. Em miyarê wê jî tadegirkî li milet dike bi rastî. Sedem çi ye yanî ku naskirinek pê nayê kirin? Yanî her kes zane serê kaniyê hatiye dagirkirin ji aliyê dewleta Tirk ve û ev kesê ku di bin konê koçberiyê de ne jî em dibînin her dem rastî êrîşan jî tên yanî çima nayê naskirin? Çima ev êrîşên berdewam li ser xelkê Sûriyê? Rast yanî heta ana jî ku wextê ku îtirafek resmî pê çêbibe fe manatu şer'iyetê didin îhtîlala Tirkî di bajarê Serêkanî. Yanî dibêjin va ino îhtîlal çêbûyî li bajarê Serêkanî, dagirkerî çêbûyî. Ji ber vî hawî ne hikûmeta Sûrî ne navdewletî ti îtirafek resmî pê nehatî kirin. Wextê ku îtiraf bikin ev kamp dibi kampnî resmî ino milet alim ji mala xwe koçber bûne, derketine, nizûhek hatî çêkirin ji aliyê dagirkirina dewleta Tirk ve. Baş. Di dawiyê de xelkê me divê de ruxmê ew qeys zehmetî jî lê tekoşîn û berxwedana xwe berdewam dikin. Em di nava kampê de geriyan, rêxistina xwe ava kirine. Yanî nivîsgehên wan hene, komînên wan hene. Ew jî bi rengekî jiyana xwe berdewam dikin ruxmê astengî û zehmetiyan. Hêviya her kesî jî hebû vegera serê kaniyê ku daxwaza wan herdem ew bû. Di dawiyê de ji bo naskirina va kampan yan jî ji bo tekoşîn û berxwedaneke ku vegera serê kaniyê ji bo rizgarkirina van bajaran Di aliyên navnetewî de bi aliyekî çareseriyeke siyasî ve tu weke xelkekî serê kaniyê û karmendekî di hundirê vê kampê de kar dike, daxwaz û hêviya te û banga te çi ye birêz? Belê mamoste, ji xwe em her kes em timî dibêjin gotina me yekser e, ji biçûkê me heta mezinê me, yanî daxwaza wan vegerin bajarê xwe, mal û milkê xwe, yanî wextê însanekî ku veger bajarê xwe di wir de nih rehetî çêdibe. Heta ana rast e em li vir ciyan dikin, em em zulm û zor û zehmetiyê jî dibînin. Ev mabûna me li vê de ew berxwedaniya herî mezin e. Yanî her kes xelkê serê kaniyê wextê însanekî em bêjin nexweşê zeretanê bi, duaya wî ji Xwedê tenê û ku ji vê nexweşiyê rehet bibe. Em jî em dua dikin û hêviya me heye û em vegerin cî warê xwe û mala xwe û ser milkê xwe. Gelek spas ji bo te, saet xweş. Spas ji bo te jî mamoste. Gelek spas. Belê temaşevanê me ev hevdîtina me birêz Dilo Mihemed Elî re bû berpirsê nifîsgeha tenduristiyê di kampa Serê Kaniyê de wî jî behsa rewşa xerab ya tenduristiyê kir tenê heyva sor ya Kurd û rêveberiya xweser bi derfetên xwe yên kêm di xalên tenduristiyê li vê de hene ku him derman him jî nexweşan pêşwazî dikin. û wan li gorî derfetê xwe derman dikin lê ji ber rewşa heyî yan jî ku bajarê Hesekê ji xwe her kes zane ava wî kêm e kê wê bandora wê li ser kampê yekser jî heye dibe sedema belavbûna nexweşiyê him jî dibe belavbûna nexweşiyên cûr bi cûr weke tê zanîn di hundirê kampê de bêtir pêwîstî bi avê heye da ku paqijî hebe. Wekî din jî daxwaz û hêviyên wî hebûn ku birêz Dilo ku ev kampe jî bi awayekî navdewletî bê naskirin him jî yan ji hêviya vegera serê kaniyê ku careke din vegerin ser mal û milkê xwe ku li vê de xelkê me jî rexmî astengî û zehmetiyan lê li ber xwe didin tekoşînekê dikin ji bo hêviya xwe ji vegera serê kaniyê qut nekin. Ev bû bi giştî gera me de di kampê de temaşevanên me me jî dît we jî bi hev re dît bê astengî û zehmetî çi ne. Hêviya her kesî jî ew bû ku bajarê wan rizgar bibin û vegerin ser mal û milkên xwe. Daxwazê wan bi alîkariyê heye ji ber ku zivistan li pêşiya me ye him rêxistinên navnetewî him jî rêveberiya xweser li gorî derfetên xwe ku karibe bêtir alîkariyê bi xelkê re bike. Li vir bernameyê me bi dayî bû heta hefteyeke din bi mijarekî din û bimînin di xweşiyê de.